سەرۆکێ ئەمریکا دۆناڵد ترامپ بڕیارێک دەربارەی مکورهاتنا ویلایەتە یەکگرتی بە سەروەریە ئیسرائیل لەسەر جەولانێ ئیمزەکرد و نەڕازیبوونێک ناودەوڵەتی دەربارەی وێ بڕیارێ هاتە هۆلێ. پشتی ئیمزەکردنا بڕیارە سەرۆکێ ئەمریکا دۆناڵد ترامپ یا مکورهاتن بە سەروەریە ئیسرائیل لەسەر بلنداهیەن جەولانێ یا کۆژە ساڵە 1967 de dibin kontrola İsraîlê de ye, rejima Sûriye ve xwendinek kir ji bo li derxistina civîneke ewlehiya navdewletî derbarî wê biryarê. Şanda Sûriye ya herdemî ya netewên yekgirtî daxwaz ji serokatiya Encûmena Ewlehiyê ya Konferansayê pêra dibe ji destpêka vê heyvê ve kir ku demekê destnîşan bike ji bo li derxistina civîneke bilez bi ermanca gengeşekirina rewşê li cewlana Sûriyê û binpêkirina eşkere ji aliyê welatekî endam di Encûmena Ewlehiyê de. Ji aliyê xwe de serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan peyman da ku ew destgirtî Ankobê bersivra newestin beramber biryara serokê Amerîka Donald Trump derbarî mikurhatin bi serweriya İsraîlê li ser cewlanê û soza bersivê beramberî wê yekê da. Erdogan amaje kir bi mikurhatina Trump li ser serweriya İsraîlê li ser Qudsa Felastînê û tekez kir ku piştî mikurhatina Trump bi serweriya İsraîl li ser cewlanê ku ew bersiva wê yekê bidin û got jî ku pêwîst e ew bersivê bidin wekû serokê niha yêrêxistina hemahengiya navdewletiya Îslamê û ew ê bersivê bidin. Erdogan serbar kir ku nabe biryarek bi vî awayî ji aliyê Encûmena Ewlehiya Navdewletî derkeve hevdemî redkirina Yekîtiya Ewropa û rêxistina hemahengiya Îslamê û Rûsye û Çînê ji biryara Trump re.